Her bi boneya Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan, Kombûna Jinan a Zenûbiya li Minbicê komxebat û pêşengeheke pirtûkan li dar xist. Bi dehan jinên bajarê Minbic û kesayetên siyasî tevlî komxebatê bûn. Di komxebatê de hate gotin, Tecrîda girankirî ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan li dijî zagonên navdewletî ne. Her wiha jinan diyar kirin ku ew bang li rêxistinên mirovî dikin ku dosya tecrîdê ya li dijî Rêber Apo bişopîne û tecrîdê bi dawî bike. Komxebat bi banga azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan bi dawî bû. Her dehê mehê bînî vê salê rû ke em bên bê heqê mirovatiyê, heqê însanetiyê, heqê her tiştê ku ser vê erdê hatiye xuliqandin. Bes em dibên sal bi sal va heqa ji dest însan tê standin. Ji ber ku silta al ku li ser me hatiye meşandin bi hezar salan nehiştiye em bigihêne heqekî, em bê heqê merovatiyê, heqê însanetiyê, heqê zarokan, heqê jin û zarokan. Viqasa sal em dewa heqê xwe dikin bes wek em însanê kurd heqê me heya ana hatiye wendakirine. Em bi fikr û felsefe serokê xwe Serok Abdullah Ocalan, Înşallah em ê bigine hedefê xwe, hedefa me, em heqê me, heqê me yê meşrû, heqê me ku em dîfaê an heyata xwe bikin, misteqbelê xwe û ê zarokê xwe. Ez vê hiqûqê hana ku di dinya de derketî dibêjê heq û hiqûqê îsana heye tune ne, naa. Ku heq û hiqûq heba, Hîro seroketî 25 salê xwe tiji kirin. Hîro wê hepsî hepsî ti carî meneh nabin ku mihamî herine cem. Wê hîro seroketî mihamî xwe sîpî tê dibê ez di nêv çi de derketiye di nêv hiqûqil îsan de. Sipî tê dibê ez hiqûqil îsan im lê ti hiqûq me nedî. Seroketî sê sal ne di zindanê de ye men'ê ji men'ê ji ji gotinê wî bîye. Lê ez vî tehequqil îsan qebûl nakim. جميعا باسم كل انسان حر عم يطمح انه لم اجمع نوجه رساله لهيئه الامم المتحده اللي اعلنت. إلى أن.